ji min gazin mekin dil jare îro, di bend û dav û zulfa yare îro. Şev û rojan kul û xem lê dibarin, evîndare ji lew xemxare îro. Di dil da agirek hilbû ji dûrî, bihare agirê dil hare îro. Çi qas dûr e bi nûre dîlbera min, meger dûrî bi min dijwar e îro. Tenê roja dilê min çûye ava, li ber çavên me dinya tar e îro. Bihar e, dil niha zer bûye xanim, ne ew çax û bihar û war e îro. Berî bimrim were ser min gula geş, ji dîna te me doz dîdar e îro. Ji wan lêvên şîrîn maçek bidî min, siba cejne were êvar e îro. Biçin geştê li deştê em bilîzin, dilê seyda gelek hişyar e îro. Di dil de padişahî dil disojî, şewata dil bi şahî kar e îro. Berî pêlek te maçek da me û xweş, ji lew seyda ji te deyndar e îro. Were hevdû bikin hembêz bi şahî, li ser rê me gelek dilsar e îro. Mebêje ku gula sorim ciwanim, li hawîr te cegerxwîn xar e îro.